Rûmet û şeref û kerameta we bi qurbana takî ji porê pêxemberkî dikê. Bismillahirrahmanirrahim. Belê, ey kafirê kafir. Şeref û izzet û keramet bi Îslam û pêxemberê Îslamê ye. Eger ku ew pêxemberê Îslamê nehatana, şeref bi me re tune bû. Ji xwe wî pêxemberê Îslamê Allah Teala bi wasîta wî şeref û izzet û keramet û qedr da me. Welillahil izzetu ve li rasûlihî ve lil mu'minîn. Izzet, serdestî, şeref ji Allah û Resûlê wî re ye û ji mu'mina re ye. Lê welakinne ekseren nasî la ya'lemûn. Lê zehfê însana kafirê weke te nizanin vî tiştî. Şerefa mezin ew e ku pêxemberê ummetê Muhammed aleyhissalatu vesselam Allah Teala bi wasîta wî bi wasîta vê Quranê em ji ebdîtiya ebda xilas kirin em kirine ebd ji Allah Teala ku Rebbê alemê re ye. Ebd ji ebda re bike ji ebda re ebdîtiyê bike ew rezalet e. Lê ku ebdek ji Xaliqê xwe re, ji Allah Teala re ebdîtiyê bike, ew şeref û izzet e. Haydî wî pêxemberê Îslamê izzet û şeref şanî me kir. Eger ku pêxemberê ummetê nebane, îro em ê ebdê ebda bane. Weke we em ê ebdê taxûta bane. Me ê nefsa xwe kiribane îlahê xwe. Însanekî weke xwe me ê kiribane Rebbê xwe û îlahê xwe. Allahu weliyullezîne amenû. Allah weliyê bawermenda ye. Yuxricuhum minezzulumati ilen-nûrî. Wa ji tarîtiyê derdixê bal ronahiya îmanê ve. Pêxemberê ummetê em ji tarîtiyê derxistin ba ronahiyê ve. Lê wellezîne keferû ê kafir ewliyauhumut taxût. Taxût weliyê û serok û mezinê wan in, pêşkêşê wan in. Rehberê wan in. Çi dikin ji wan? Yuxricûnehu minen nûrî île zulûmatî wa ji nûra îmanê derdixin bal tarîtiyê kufrê û şirkê ve. Ê me weliyê me Allah Teala ye. Pêxember ji me re şandiye. Kîtab û Quran ji me re şandiye. Em ji tarîtiyê derxistine bal ronahiyê ve. Ê we hûn însanekî weke xwe, nefsa xwe, şeytanekî hûn dikine. Welî ji xwe re hûn taxûtekî hûn dikine weliyê xwe we ji nûra îmanê we derdixê bal tarîtiya kufrê û şirkê ve. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Her bijî cehennem ji bo wî kafira. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu.